Wê devera Batmana Bakurê Kurdistanê ye. Destpêka sala 1900ê li gorî belgeyên karûbarên nasnameyan yê taybet bi Ermeniyan dayik bûye. Lê li aliyekî din jê der dibêjin ku dema gelê Ermenî rastî komkujiyan di sala 1915 de hatîn, temenê wî di wî demî de di navbera heft ta heşt salî de bû. Ji ber wê yekê lê hin jê der dibêjin di salên 1970 yan jî 80 de ji dayik bûye. Dema biryarane hêlana gelê Ermenî û Suryanî û Êzidî li ser destê Sultan Ebdulhemîdê duwê di sala 1915 de hatî derxistin, Kerepêtê Xaç û dayik û bavê xwe û hejmarek mezin ji malbata xwe di komkujiyê de ji dest da. Beja delêlê delêlê. Kerepêtê Xaço li gel birayê xwe û xwişka xwe reviyan û xwe ji destê leşkerê Tirk derxistin û berê xwe dan gundê Reşkotan ku xwişka we ya mezin lê neştecî ye û li wê derê bû şivanê pezê axayê gund û karê cotyarî jî dikir û jiyana xwe xwişk û birayê xwe bi rê ve dibir. Piştî ku rastî van bûyera hat wêneya dayik û bav û kes û karên wî di mejiyê wî de ma û ewî dest bi çêkirin û gotina stranan bi dengê xwe kir. Û piştre wekû dengbêj di koçka axayê gund de stran ji bo civatê digot û bi strana xwe ya li ser Filîtê Qeto, axayê deverê yê ku hatî kuştin pir nav û deng bû. Kerepêtê Xaço nav û dengekî xwe di nava deverên kurdî de û bi taybetî Xerzan û Amedê de çêkir û piştî şoreşa Şêx Seîd Pîran dest pê kirî, Kerepêtê Xaço li gel hejmarek mezin ji Kurdên Bakurê Kurdistanê di sala 1929 an de berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û li wê derê jî ji bo debara jiyana xwe bike sala 1931 de tevlî leşkeriya Fransayê li Sûriyê bû û ta ku Fransa ji Sûriyê derket û piştî 15 salan ji xizmetê welatê Fransa daxwaz jê kir ku li gel leşkerên Fransî biçe Fransayê lê Kerepêtê Xaço ew yek red kir û daxwaz kir ku vegere welatê xwe Ermînya. Kerepêtê Xaço di sala 1936 an de jiyana hevjîniyê li gel Êva keçeka bajarê Qamişlo girê da û kurek û çar keç ji wan re çêbû. Piştî biryara Yeketiya Sovya derbarî vegera xelkê Ermînyayê ji bo welatê xwe, ew jî berê xwe da Ermînya û li gundê Solxozan eştecî bû û piştre hunermendê navdar Kerepêtê Xaço li Îzaeya Êrîvan di beşê Kurdî de di sala 1955 an de kar kir û tê de careka din vegeriya gotina stranê û stranên xwe yên neteweyî bi zimanê Kurdî tomar kir. Di salên dirêj de karê xwe û gotina stranan di Îzaeya Êrîvan de berdewam kir. Û stranên wî yên xweş mîna Lê Lê Dayikê, Lawikê Metînî, Zembîl Firoş, Hisnîko û gelek stranên din û gelek navên huner û muzîka kurdî yên mezin nas kir. Mîna muzîkjen Egîd Cemo û hunermenda kurd Sûska Simo û gelek navên din. Zembîl Firoş, Lawikî Derwêş e, bire benay Lawikî Derwêş e, kerem bike tu were pêş e û bayê zembîlê. Hunermendê mezin Kerepêtê Xaço di şazdehê çileya sala 2005 an de koça xwe ya dawî kir û bi koçbarkirina wî ziyaneka mezin gihişte miletê Kurd ji ber ku jiyana xwe ji bo xizmeta gelê Kurd û huner û kultura Kurdî terxan kiribû. Lê Kerepêtê Xaço li pêş xwe ve berhemek zengîn dewlemend ji stran û awazan hêla û dengê wî her tim li ser çiyayê Kurdistanê û di nava her malekî Kurd de dê bilind bimîne û were bihîstin. Lîlaf Badir. Gundê me tinîne çewa desê salihim xisndarî kelemça diyar ya Diyarbekira şewitî dikudîne divê wezê têlê li ser têlê bişidînim wezê salihe xweş hefza cimhuriyetê zor derîne we em salihana.